هەڤەڵ خوابێر و مەتمەکە ژینا بە دژمن ڕاکەنە دەستێ بە دەستێ دژمنە چەنداگۆ کوردبی دژمنە دژمن بڤەن خاپان گەلەک ملت دبن لنگابرن مانە بڤی ڕەنگێ تەرەس دوور و درێژ ئەم کوشتنە هەردەم لە پەی دۆزا خۆبن گوهمت نەسۆزێ دژمنە ژینا دبن دەستێ نەیار چەندا درەژ بیمردنە. دەم باش ئەمەد خەلەکە خۆیان 11 ji پرۆگراما پندên Kurdî digel we bin. Di vê xelekê de em ê pendên girêdayî bi dost û hevala û dijmin û neyar pêşkêş bikin. Metelok em ê pêşî dibêje hinek hevalin û hinek çavlimalin. Tê gotin hevalê rast pişta xwar rast dike. Ango hevalê xwar rast dike û wîna ji xerabiyê û neqenciyê dûr dike. Dibêjin hevalê roja xweşin ne hevalê roja reşin. Hevaltiya li xerîbiyê weke birayê ji zikê dêyê. Rasta hevaltiya li xerîbiyê şêrîna weke biratiyê. Ev metelok pirê caran di nav civakê de tê gotin dibe te hevalekî bê nan û xêy. Ango zû hevalê xwe tavêje û ne wefadar e. Tê gotin hevalên ketiya tune ne û hevalê xwarinê tim xeydiye. Pendin û çîrokin bi hevaltiya lawran hatine gotin dibe weke hevaltiya gur û muhêya ango ev hevaltî bi derewaya û ti carî çê nabe û çê nebuwe jî. Weke hevaltiya rovî û qulingê ye. Ev metelok û çîroka xwe gelekî hatiye ser ziman. Qulingê xwarina rovî xiste kundirekî devzirav de û rovî jî xwarina qulingê danî ser latekî bilind. Her duwa jî ev xwarin nexwarin. Vêce ev navê bû weke ezîma rovî û qulingê. Hevalê te bigirîne çêtir e yê te bikenîne. Diyar e? Di wextê xwe de hat. Kepse tişkî jêr bêjim. Tu zanî diyar tu di wextê xwe de hatî. Me xelek disewrand û pendek hate ber min pend dibêje dibe hevalê te bigirîne çêtir e yê te bikenîne. Min got helbet divê tu vê zanî bê. Yanî çê nabe tu vê nizanî bê. Çima ez û hevalê xwe her tim em heneka dikin bi hevdûre dikene çima çêtir êm bigirîne. û ê te bigirîne tune ne? Na çima êm bigirîne. Êm bigirîne ew jî te xisêr nakim ez ê bigirînim ez ê bela xwe jî lêxim. Tê bela xwe jî lêxî? Erê. Ê wallah diyar wallah tu xêrê penda de nahêlê. Ev ê cihama bi xatirê te. Dibêjin dijmin bi halê dijmin nizanê. Ango dijmin rewşa xwe ya aborî û tunduristî vedşêre nahêlê neyarî wî zanîbê bê çi malawî de. Yê ku dijminekî wî hebe wê xanî wî tin nebe. Tê gotin reh bibe bost dijmin nabe dost. Ev metelok pir di nav Kurda de belav bûye wataya wêne dibe dijmin çi qasî herê mala Xwedê bibe mala bibe şêx çi qasî ew rihê dirêj bike nabe dost. Ev pend pir xweş e wataya wêne pir zengîn e dibêje sed dost hindikin û dijminek gelek e. Dîsa jî dibêje dijminê malê xwe ye. Ango comerd e dest belaya pêl malê xwe dike nanek û gayek li nik wî wek hebin. Divê dijminê bavan nabin dostê lawan. Dibe dijminê li nav mala weke xewa li newala. Em ê li vê derê herin cemdadê bê çi dibêjin? لا و دجمناتي نخوشا ببر حصل غلا وجلبي نروجك دجمناتي بي دجمناتي زحمتها دجمناتي مديتي كس نبيني كريم يعني تنزاني تشيد بالنوالا
تدمني آفتد رابي تشتن تبخو انت نزاني نوال على الشيء بي نزاني كان جيز منها تبدي دي بدي تنزاني ورحيت دستي تدي زحمة زمناتي قلت زحمة كوريا ميقول هاي البرقب هاي امان هاي وهاي اخوي امان هاي وهاي ليلي قولي ربني اسقولي قول البرقب هاي قالي براوري بالا خبري بايزا خلقي قولي خجنينا قولام عبدالا خذي محقا يا سيبيلاني بلين بان سربي سرماي سربت برا طابقي برمي